Derdê min kurkolîno mal xirabo ka were ji min re bêje nav û nîşanê zeriya te çî û çî ne Min gotê li destê zeriya min de gustîlkê zêr û zîvanîne halol biro dirêj il qeydanîne El te jî resil û şanîne çavreş leglegîne Li bejnê wan de kirasikî sorê melezî hemedanî bi ser dihatîne Li bin kirasê sorê melezî cotekî memka ser hildayîne Dîsa heke tê ji min pirsî ez dextor û hekîm im hîda şîrê nebalix bînê bi ser de nehatîne Hinde lê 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 lê. Saet xweş, dengê te her hevê, her sax bî, emir dirêj bî înşallah. Bi rastî straneke xweş bû. Birayê Hisên em ji te pirs bikin wekû te stran ez bêjim ya Ebdulwahid jî bi te got va straneke cihê xwe de bû, straneke geleka xweş bû, tamika xweş tê de bû. Eger çi bû ez nivî vê ji te pirs bikim. Yekemîn stran te li bernama Hunera Êzidxanê de ew ku te ew fikir ji xwe dayîn te bû ez vê stranê bêjim. Eger çi bû birayê Hisên? Bi rastî ez weke gotî ez meselen hez jê girê dengê Ebdulwahid im û her çawa bê meselen stirhanê wî dibêjim ez çendî xwe stirhanê wî jî dûr keme bi rastî yanî xelk daxwazê ji min dike ez jî mecbûr im yanî berî ez stirhanê wî tetîr li ser min kir eger ev bû bi rastî yanî ji kiçikaniya xwe de meselen min stirhanê Ebdulwahid gotin bara gotin. Saet xweş sax bî. Bên wekû pêşî min pirs te pişte bikin birayê Hesên. Eger çi bû te dest bi karê hunerî kiriye? Heger tu ji guhdarê me re bêjî. Heger welehî heger ez jê kirin bû. Yanî bi rastî heke zilam ez ji tiştekî neke ez bawer nakem zilam karibê jiyana xwe vê re derbas bike. Yanî mirov ji tiştekî aciz bê ez bawer nakem zilam karî jiyana xwe derbas ke. Yanî ez jê kirina min Em karin hunerê bêjin. re baş bû. Ne hunermend in lê em karin bêjin em kar xizmeta hunerê dikin. Strana dibêjin, stranê xwe kevin gelek cara min dibêjin, stranê xelkê min dibêjin yanî weka stranê alemê jî min bêjin min dibêjin malê wan e, pîrozî bê li wan erê. Saxî. Wekû em bêjin egera wê em karin bêjin wekû hejêkirinek bû te hej hunerê kir. Ya hema wekû hejêkirineka ji derve bû ez karim bêjim karim bêjim wekû hejêkira hawelatê xwe wekû min karim hejêkirê karim wekû evînekê ba de çêbû. Eger ev bû ya hemû wisa aliyê em karim hej te hej hunerê kir wisa te dest bi karê hunerê Bi kir. rastî alê evînê jî tê hebû em rastiyê bêjin û alê meselen evîniya welat jî tê hebû. Yanî heke her çawa bê ew tiştê zilam ez jê dikin nêva welatê zilama de. Heke welatê zilama nebê ez jêkirina zilama jî nîne û evîna zilama jî nîne bi rastî jî nîne. Rast, saet xweş. Em daxwaza stranek ji te bikin birayê Hesên. Ya sir em ê strana Mesşêkî bêjin îro cana dilê min. Îro cana dilên birin hêlî li ser çava kirin ew cana lê ber çavê min heya rajê min dûr kirin li nav kul û xema hêlan dil û hênav xwe rabirin heta bi zarok û nezana kendê evîna me kirin. Zaman zaman oy oy zaman felaka bê bext û wijdan çerxa xwe li serê me geran çerxa xwe li serê me geran. Zaman zaman oy oy zaman felaka bê. Bext û wijdan çerxa xwe li sarê me geran çerxa xwe li sarê me geran. Cana min çû xerîbiya piştî wê jîn min tariya çava digerînim nabînim dil êxsîrê bejnawêya ji dûr bûna çavên belem ew can ya rengê horiya tê dareşa velborînim çavê min tê jî kêriya zaman zaman oy oy zaman felaka bê bext û wijdan konê me ji ser me qetan konê me ji ser me qetan zaman zaman oy oy zaman felaka bê bext û wijdan konê me ji ser me qetan konê me ji ser me qetan. Heta kengê hizn û girî çirayê vîna me vemirî ez dê nalêm ji derdê wê yara qederê ji min birî çawa li ber pençavê min hêlî danîne ser serî piştî wê jîna min nema dil avêta nav agirî zaman zaman oy oy zaman felaka bê bext û wijdan pencê ser lê bê me revan pencê ser lê bê me revan zaman zaman oy oy zaman felaka bê bext û wijdan pencê ser lê bê me revan pencê ser lê bê me revan. Destê we sax bin, saeta we xweş bê. Çavê we maç min rastî tiştekî gelekî gelekî xweş bû. Destê Yasir jî sax bê bi rastî straneke cihê xwe de bû pê wekû pê hesiyan ka dengê mamosta çendî xweş e û ka çawa wekû însan pê dihesê dema gotina xwe bijî dema hestekî nazik dibêje bi rastî. Saeta te xweş bê, destê te sax bê birê Hesen. Ev bin vê stranê yanî ev stran xwe ya hunermendekî bû ya hema wekû bêjin ya te xwe bû? Ev stran şiûreke di ba min çêbû, ev stran ez ser metren awaz hate bîra min. Wek em awaz çêkir. Piştî wê cem hinek peyv jî çêkirin. Radî Qasim Simoqî ez bawer dikim tu nas bikî. Silavê me jê re Silavê me jê re Hozan Xanekî gelek rastî camêr wî jî misada me kir ew jî gênc bû me ney mezin e. Silavê me jê re hene rêya vê radyoya Çira Şingalê ez dengê xwe digihînim wî. Spas. Em jî dengê xwe bi rêya radyo dengê Çira Şingal digihîne mamoste Radî Şingalî çavê wî maç dikin destê wî sax bê bo dema ku harîkariya van hunermenda jî wisa dikin. Siheta te xweş bê û destê te sax bin birayê Hisên. Ev stran wekû em bêjin te li kê salê te li kê salê çêkiribû nêzîka çend sale te te stran çêkiribû? Ev stran a 2019 ya birê min ê Yasir jî min sehda min gelek tê de kir ciwamêr. Weke çawa min re tê de radyoyê bi rastî alê strana tescîlê de stodyo jî de ciwamêr min sehda min dika û mala wî ava ez memnûnê wî ma. Rêya radwawest dengê xwe gehînim Celal Sansar ji Cwamêr wî jî tembûra xwe daxil kir. Silavê min ji wî re jî dikim.